Wezareta Derveya Amerîka eşkere kir ku divê hefteyê de eger heye zelaliyek li çareserkirina krîza Sûriyê durist bibe yan jî neserkeftineke neçaverêkirî di çareserkirina krîza Sûriyê de durist bibe. Di gotarekê de li Encûmena Atlasî li Washington James Jeffrey şandeyê taybetê Amerîka ji bo Sûriye ragihand ku ev heftî çarenivîs e ji bo çareserkirina krîza Sûriyê û derfet derbarî Komîteya Destûrî ya Sûriyê hatiye pêş û tê çaverêkirin derencamên baş bi dûvxwe vebîne. Her wiha Jeffrey dazanîn ku heta weke îro rêkeftina dawî li ser lîsteya navan yên ku beşdariyê di Komîteya Destûrî de nehatiye kirin û ev xal hîna cihê gotûbêjî û nakûkiyê ye. Şandeya Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê dazanîn ku divê hefteyê de çareserkirina krîza Sûriyê li pêşiya du egeran e. Ya yekê çareserkirin e û egera duwê neserkeftin û aloziya çareserkirina krîza Sûriyê ye. Jeffrey tekeskir ku ew her du egerên ku yek ji wan erênî ye û ya duwê nerênî ye, wê di civîna Encûmena Ewlehiya Navdewletî de ku biryar e roja pênşembê were li dar xistin, wê were xuya kirin. Ji ber ku Stefan de Mistura şandeyê navdewletî ji bo Sûriyê wê di civînê de amade be. Şandeyê Amerîka ji bo Sûriyê tekeskir ku Rûsye û Tirkiye ew agadar kirine ku navên berbijêrên Komîteya Destûrê li gorî pîvan û peyverên netewên yekgirtîne û opozisyona Sûriyê bi serokatiya Desteya Danûstandkara Sûriyê bi vê lîsteya ku hatiye amadekirin nerazî ne û ev çend kêşeyeke mezin e li pêş Stefan de Mistura durist dike. Di dawiyê de James Jeffrey got ku bi awayekî giştî aştî û aramî li tevaya Sûriyê berbelav bûye û ev jî derfete ji bo serkeftina diplomasiyetê.